Ahmet zmana dayka xo nizane. Çima? Yani çend faktör hene divê meselede aliyekî em bêjin perwerde sistema pergala devleta Tirkiye heta niha politikayek li ser zimên meşandiye û bandor li ser zimên kiriye asimilasyonek pêkaniye û ew ziman qedexe kiriye ê ku ew ziman bikaranîne li wan ceza birîne filan bivan aliyekî de viya heye lê îro siyasetek em bêjin Kurd li Bakurê Kurdistanê berfireh mezin e yani ew politikayên asimilasyonê mîna 20 sal berê 5 sal berê bi zor û zext nameşin lê tesîr li îro kiriye îro zimanê der û doran bûye zimanê Tirkî a yekem e ve a duyem li Bakur tu em bêjin qadek tune ku zimanê wê qadê Kurdî be yani ne em bêjin qada aboriyê ne qada siyasî ne qada perwerdehiyê tune ku ev zimanê wê qadê zimanê Kurdî be îja bajarê kevnar wek Diyarbekirê wek Amedê ev tarîxa wan dîroka wan dirêj e lê destê dewletê berêv de li ser bajarê wisa polîtika meşandine ama ew bajarokê ku dûr e bûne bajar wek Êlihê Batmanê wek Qoserê tu li wan derna mêze dikî ji ber ku ji gundan neqlî bajêr bûne û bajarek ava kirine û Kurdiya xwe bi xwe re anîne û alaqa wan û em bêjin li hember ew û dewletê li hember hev nehatine wek em bêjin 5 sal berê ji wan re axaftina Kurdî tiştî tabî ye û daxifin lê bajarên mezin her ku em bêjin bajarê me mezin dibin Kurdî di wir de kêmtir dibe belkî faktorek jî ev e ku Li gundan jî wesa ye ya bi tenê li nav senterên şehrê mezin? Em şehrê mezin û gunda an jî bajaroka navçeya wexta li hember hev datînin axaftina Kurdî li bajarê mezin kêmtir e wexta asta perwerdehiyê bilind dibe axaftin û bikaranîna Kurdî kêm dibe em bêjin xwendina Kurdî di nav xwendevanan de heye yani ê ku asta wanê perwerdehiyê bilind e xwendin nivîsîn a Kurdî di nav wan de heye lê ew jî kêm diaxivin yani gundiyên me bajarokên me ji bajarên mezin zêdetir Kurdiya xwe bikartînin lê herkes zane mesele li vir ev e ku bikaranîne bikaranîn her ku diçe tu bajarî dibî û tu xwende dibî kêmtir dibe Zarokên me rewşê zarok çawa ye meselen li te dibêjî li gor rapirsiyê we li hew neferan bîne li hêjayê me li 10 neferan hew nefer dibêjin em zimanê dayka xwe kurmancî dizanîn çend ji wan hew nefera zazakî jî çend ji wan hew nefera zarokin ev rapirsî zêdetir li nav mezina da çêbûye ya zarok jî ev rapirsî bi mezina re çêbûye lê em ji mezina re ev pirsê dikin ku hûn bi zarî xwe re ê ku xwedî zarokin em ji wan re dipirsin hûn bi dê û bavê xwe re kîjan zimanî bi çi qasî bikartînin ji sedî sî dibêje ku ez bi dê û bavê xwe re sedî sed Kurdî daxifim lê em ji wan dipirsin pekî hûn bi zarî xwe re çi qas Kurdî daxifin tenê ji sed kesî neh kes dibêje axaftina min û zarokê min sedî sed Kurdî ye yani ji sed kesî ji sed Kurdî siyê wan bi dê û bavê xwe re em bêjin ê ku temenê min de ne siyê wan bi dê û bavê xwe re sedî sed Kurdî daxifin lê tenê nehê wan bi zarî xwe re sedî sed Kurdî daxifin yani ji sed kesî nod kes bi zarî xwe re Kurdî naxifin îja ev neh kes kî ne ev neh kes ne ku neh kesê bajarî ne dîsa bajarokin gundî ne wan Kurdî daxivin bi kîjan sebebê Kurdî daxivin wan naxivin sebeb çi ne yani wexta ku zarok em bêjin li navçeyek piçûk li qadek piçûk li gundekî tê dunyayê ji xwe zimanê wira hîn em bêjin bazar sistema dewletê zêde negîştiye wir û hîn wek ciyekî tabî maye ji dê û bavê xwe de Kurdî daxifin wan kesên ke di bersivê we da dibêjin em zimanê Kurdî nizanîn
هەستێت وان ئەحساسێت وان ڕوویێ وان چاوا بوو شەرم دەکەن یان شانازی دەکەن ایرو ل باکور کردستان ل ناف کردین کل باکور دجین آنجل روجاوا ایکو کوچی روجاوا ترکیه کرنه ایکو کردیا خو نزاننجی جبر و مسئله کیماس yani kemasiye ki خود دبینن دبیجن اف kemasiye ki چما اون ناخفینه هناك ام تمني وانا بيجن نزي بنجي شيستي دبيجن ولا ما كوتش كير لفرقه دخبو ما نخواست زرار ورا زاريه ما باشا ما نا خلكن آمده خلكن روحه خلكن وانه خلكن مردينه وان دبيجم الفرجي دبيجن دو باوي ما ام هيني زمن نكرن جبر في كي ام جي لي نجر يعني جو خاطر نبوجي ام هيني زمن نبون لي وقت تدخواز تجوان دبرسي هون دخوازن زمان كردي هون چاواد بجین هون هیم ببین آنجی زمانی و به زمانی که فرمی و چاقی اوک ریجک بلند ویا دخوازن ایک کردی نزاننجی دخوازن زمانی وان د سیستما پروردهی ده د ام بجین یاسای ترکیه ده به فرمی وره بکارانین yani kemasiye ki dibinin jberviye ki dev bavi xo sucdar dibinin jbervi mesele şerm jidikin le axaftin u bikaranin jî هێژی کێمتر دەبە هەر کو دوچە کێمتر ژی دەبە باشە